لەسەر ئەمان پرس لەگەڵ بەڕێز سینان چیفت یورەک پەرلەمانتاری دەم پارتی لەوانەوە بە شێوەیەکی ڕاستەوخۆ قسە دەکەم. کاک سینان، ئەو کاتتان باش. حکومەت چی لە تورکیا چی لە کورد داوا دەکات و چی پێدەدات؟ Merhaba ve gelek spas dikim. Seride de xazım vayib ra giştire parva bikim. Ev 3 sal şında Rojalata navin pergelaka nühü ihtimalaki be çekirin. Heze kürevi o heremi Cumhur Berjevdiye ku daxaz o armanş dikin ki Rojalata navin belki pergelaka nühü sistemaka nühü pekbinin. Ev jibo de navadna Rojalata navin da Kürdistan he jibo gele Kurd jibo gele Kurdistan'e ev pergalan nüh در فتو و کمبین آسنگی نهوزی در تخاوله گه سیاست کرد همو پارتی ما سازی ما رشنبیر ما لسر و هرگالان نهوز شوا جبو برجاندی اگر کرد بکارتن ام بفکرن. بله. اما در پرسابه دولت و کمبین اتفاق جمهور لسری دا سروک MHP başçılı ve kemben AK Parti Erdoğan demek ki armanj dikin ki mesela Kurt navle nekirne le dixazin ser mesela Kurt löndur li derva pêvajo ki pêkbînin hin negotena pêvajo le belê ew li ser nîxaş tê kirin mesela Kurda tadît li ser Rojalata navîn girtir li ser şerê em bêjin İran û İsrail wek metirsiya girtin ji bo xwe daxwaz dikin aştiya xwe navxwe xurt bikin bi Kurda ve. Belê baş e heyetek şandin İmiraliye Öcalan zî daxwazê xwe wek heft qal ragiştire parve kir armanj em dikin ki em daxwaz dikin ki wek em bên mesela Kurd bê çareserkirin bi rêyeka aştiyane em hêzê derve biran nav mesela Kurdanûn em xwe çareser bikin. Lê hêzê em bên îtifaka Cumhur Partî û Rêxistinê wana ew pêvajoyê dişopînin lê nav lê nekirine ew pêvajoya çi ye çin ne lê em zanin ki li zî li derve li ser mesela Kurd diskirine. باشه دەمویست ئەوە بپرسم ئایا تورکیا دەیەوێت PKK چەکدا بنێت یاخود ئامانجێتی پرسی کورد لە باکووری کوردستان çareser bikat؟ Devlet em bêjin îtifaka Cumhur hinjî hebûna xwe li ser li hundir li derve ser tunebûna gelê Kurd destkeftiyê gelê Kurd dişopîne. Zaten bi eşkere dibêjin ki bira wek PKK bê çek berde yani li ser mesele çekberdanê diskinin. Em baş dizanin ki çek li her çarpaşeyê Kurdistanê encamê pirsgirêkê Kurd e Kurdistanê eger mesela Kurd mesela Kurdistan sedeme çek girtin çek karanîn ew encamê vê sonuç ew ye ji bo wê tu mesela Kurd Kurdistanê nenî rojevê ji bo çareserkirinê tenê bira PKK çek berde ew mesela Kurd Kurdistanê çareser nake yek. Eger daxwaz dikin ki PKK çek berde ew tamamıyla mesela wekem bên PKK ya Öcalan û ya devlet ye kanun nabera xwe da nîqaş bikin mümkün e ki nîqaşî dikine PKK çek berde de ya berne de navbera devlet û PKK Öcalan da ye lê PKK çek berde mesela Kurd çareser dibe na mesela Kurd li holê ye mesela Kurdistanê li holê ye ji bo wê çekberdan û em bên çareserkirina mesela Kurd yek û yek neyeke. باشه بەڕێز سینان ڕەخنەیەک لە دەم پارتی دەگیرێت دەڵێن چما مەسەلەن دەم پارتی لەگەڵ پارتە کوردیەکانی دیکەی باکوورێ کوردستانê نەڕۆنیشتێ. Niha dem partî ve çend rojin li em bên partiyê en ê Tirkiye an desthilatdar an wek em bên opsiyon muhalefet serlêdan an dikiye îroz ew berdewam dikiye baş hebira berdewam bike serlêdan an bike
دیتون و داخوازی خواه جوانا پارو بکه ام بین پیشنهار وان شه این تشک را گشتی را پارو نکرنه این ام تی نگشتن وک او هفدیتنا چه انجام دا چه پیشنهار کرن یان پارتیه که هفدیتین کرن وانا چه برسیفده هی ندیاره لی هفدیتین باشه ama Ragişti, Gele Kürt, Parti Kurdan dibijin ki çima Dem Parti serleden amacı nake. Eğer mesela Kürt'e, mesela Kürdistan'ya beli ger seri de serleden ama bike. Yani fikru raman eme bisine ka Gele Kürt, Parti Kurdan, Revşenburu Kurdan çı dibijin jibo ve Gazi Cevan, Rexnevan Dem Partiyenin peşini ardıken em bin Rahme zeder na peşner diken gazıca diniz zaman deven ki gerek roke peşta ditunur fikru raman emez dibisine serleden ama bike Dem Parti programek yaxud bernameyekî wî wiha heye ku digel partiyên Kurdên Bakur jî wê rûnîşe berê wê carek dî vegerêne îmralî? Yani heyetine ez başını zanım lê ger eger daxwaz dikin ki em bên hemû partî û rêxistina serlêdan avan bikin ger Parti Kurdan serlêdan avan bikin fikru ramanê wan bistînin eger vegerin îmralî Öcalan ve dîtûn û hevdîtinê xwe şiye çin ne parve bikin gerek fikru ramanê Parti bistînin herin vegerin îmralî. Baş ey girincî yekêtî Kurdan lem qonaxe de çi ye bo serxistinî pêvajweka? Ez serî devayî bêjim me got elorjelata navîn vek em bên hêzê cîhanê û heremê daxwaz dikin ki pergala Kanû çê bikin. Eger li pergala Kanû digerin, li Sûriye li pergala Kanû digerin, Kurda li her du parçeyê xwe li Kurdistana herem, Rêveberiya Kurdistana herem û wek em bên Xweseriya Rojava çareserî pêşniyar kirin, nîşan dan. Yani Federasyona Hükümet Heremi Kurdistan û Xweseriya Rojava ew piskirêkê Rojavekî 100 sala wek em bên berdewam dike çawa çareser dibin ew gaveka pratik avitin Xweseriya Rojava em bên 13 salin Hükümet Heremi Kurdistan 20 sal derbas bûn çareser kirin. Lê em veger sen pir seva mesela yekîtiyê di mesela yekîtiyê de em baş dizanin ki 100 sala Yunan dibêjin ki aşîl topuk dibêjin yani herî nokta qerseyî her daim 100 sala yekîtiya Kurdan e. Îrozî mesele ev e eger Kurd di serî de her çar parça nav xuda bi girangîzî Hikûmet Herêmê Kurdistan yani o Xweseriya Rojava nav xuda yekîtiya xwe pêk bînin ez bawer dikim ki divê îhtimala pergala nû da ew ê destketiyê xwe parêzin o pêş vebûn. Ji bo wê bangemel gelê Kurdraya bangemel hemû em bên Rewşenbîro wek êk dibêjin ez vicdanê gelê Kurdim. Bangemel ji wan re Rewşenbîr, Mele, Seyda ka ji hemû giştiya re ji bo ku Partiyê Kurda bên berhevdir. Ji bo ku hir du parçeyê Kurdistan Herêmê Kurdistan û Xweseriya Rojava nêzî hev dibin ew gelek giring e ger bandorê bidin ser partiyê me ger bandorê bidin ser her du parçeyê rêveberiya her du parçeyê me. Barêz Sinan Çîft Yûrek, Parlamenterî Dem Partî, zor spas ke bi şêwekî rastexwe li wanewa legelman bûyî.